Ev du rojin ku seroke giştî Partiya Pêşerojê Ehmed Davutoglu li bajarên Kurda bi taybetî li Amedê serdanên xeberdam dike û bi sazî û dezgehên sivîl re jî hate cemhev û fikr û ramanên wan ê derbarê çareserkirina pirsa Kurd de jî ji sazî û dezgehên sivîl pirsî li vê otelê niha li gel min e dixwazim bi Birêz Davutoglu re biaxivim gelek tişta behs kirin bersivê wandan lê Hin pirsên me hene taybetên ku dixwazim jê bipirsim. Öncelikle başkan hoş geldiniz. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum. Siz aslında dixwazim vê bipirsim. Ya rast ve çend bersiv qasek bere dabû rojnamevanan. Lê Tirkiye dixwaze bi awayeke leşkerî mudaxaleyê min biç şehba û tilrifa tê bike. Tecrübeya we ya polîtikaya derve jî heye. Hûn weke Partiya Pêşerojê van mudaxaleyên leşkerî rast dibînin. Girişimleri doğru buluyor musunuz? Şimdi biraz önce de cevap verdim bu konuda. Tabii Türkiye'nin Zelal li sînorên başûrên Tirkiye pirsgirêkên ciddî newlekariyê hene. Taybet li Sûriye û ne tenê li girê spî û Minbiçê û li Idlib û deverên din jî. Di vê çarçovê de wergirtina tedbîrên newlekarî mafê Tirkiye. Lê divê tiştek ku baldarî li ser hebe, ev dever duwarê fiilî de wek deverên kontrola Amerîkayê tên dîtin. Wê demê divê ev yek bi Amerîkayê re bi awayekî zelal bê axaftin û hewl bê dayîn tit tiştek li wan deveran nebe ku gef be li ser Tirkiye. Piştre divê rê nedayîn, ev mijar di navxweya Tirkiye de bê bikaranîn. Taybet jî divê gelê Kurd li Sûriye we gef û armanc neyê dîtin. bir tehdit, bir hedef olarak görülmemesi lazım. Oradaki Kürtler çok tedirgin. Kurdên li wê derê jî di metirsiyeke mezin de ne. Kurd jî ji ber van operasyona xwe di ewlehiyê de nabînin. Mariyeke din a çareseriyê nîne, hûn çareseriyeke çawa pêşniyar dikin. Bahsettiğim gibi Suriye'nin genelinde bir çözüm için çaba sarf etmek lazım her şeyden önce. Divê berê her tiştî ji bo çareseriyeke giştî li Sûriye hewl bê dayîn. Hejdê Kanûna 2015 Encûmena Asayişa Netewêniyê girtiye biryarek da ku li Sûriye hikûmeteke demkî be avakirin û hemû pirsgirêk bên çareserkirin. Heta ku bi giştî aştiyek bo Sûriye ne hêsane ku li her devereke Sûriye xelk xwe di rewşeke ewle dibibîne. Xala duyem, taybet jî ji bo van herêmên ku eger rasterast an ne rasterast gefeke pekekê hebe, divê giranî li ser wê gefê be û wisa nebe ku hemû Kurdên Sûriye wekî gef û armanc bên dîtin û divê ev mijar bi awayekî rasterast û eşkere li gel Amerîkayê biaxaftin. Ve bu konuda Amerika Birleşik Devletleri ile doğrudan, açık ve net bir şekilde konuşulması lazım. Başa niha li Sûriye bi taybetî jî li herêmên Kurdan ji aliyê grûpên ku Tirkiye piştgiriya wan dike ve demografiya herêmê tê guhertin. Di şûna Kurdan de Ereba bicî dikin. Li erdnîgariya Kurdan wisa dikin. û Kurd ji vê yekê acizin. Di dema wezîrtiya we de çûna hatin hebû, diyalog hebû. Careke din mümkün e gelo ew diyalog çêbin, an hûn jî guhertina demografiya wê derê rast dibînin. Suriye'de demografik yapının değişmesi Türkiye'nin de menfaatlerine hakkıdır. Ayrıca insani olarak da son derece yanlıştır. Nexêr, guhertina demografiya Sûriye ne di bercewendiya Tirkiye'de jî û wekî mirovî jî gelek xeletek ku xelk ji cih û wanên xwe bibe û ji aliyê kêvê jî bêkire. Guhertina demografiyê di bingeha xwe de ji aliyê rejima Sûriye ve têkirin. Xeta Hema, Hems û Heleb hema bê jî hatiye bêmirovkirin. û piraniya vê xetê wekî penaber hatine Tirkiye. Bercewendiya Tirkiye û tişta rast jî ew e ku li ti civakeke Sûriye, Kurd, Ereb, Tirkmen, Sunne, Elewî, Nusayrî ti ji wan divê ji cih û wanên xwe nebin û çareseriyek bêdîtin. Eger carekê guhertina demografiyê dest pê bike, ev dê bibe sedema pevçûn û aloziyên mezin û salên dirêj dê berdewam bike. Berî şer herkes li ku derê jiya be, divê vegere wê deverê, li wir bijî û mafên wî yên mal û milk jî bên parastin. Cihê ti civakan divê neyê guhertin. Oraya dönmeli, orada yaşamalı, mülkiyet hakkı korunmalı. Kimsenin hiçbir toplumun demografik konumu değişmemeli. Bo nimune niha li Efrînê perwerdehiya bi Erebî tê dayîn. Bi Tirkî jî ders didin. Lê perwerdehiya bi Kurdî nadin. Hûn vê polîtikayê çawa dibînin? Kurd li vê derê jî li ser axa xwe jî bi polîtikayeke bişaftinê re rûbirû ne. Nikarin bi zimanê xwe perwerde bibin. Afrin'de ve herhangi bir yerde, yani ana dilde eğitim Li Efrînê an jî her cihekî din be mafê perwerdeya bi zimanê dayîkê divê tekkez bê parastin. Hemû ev ziman ji bo me pîrozin. Tirkî jî, Kurdî jî û Erebî jî zimanên me ne. Divê xwendekar van zimanan bi hev re fêr bibin û helbet divê herkes pêşê zimanê xwe dayîkê fêr bibe. en temel ilke olmalıdır.
Teşekkürler çok. Ben Ez spas teşekkür ederim. darim. Sağ olun. Gelek spas dikim ji serokê giştiyê Partiya Pêşerojê Ahmed Davutoğlu ra ku fikr û ramanê xwe derbarê me de derbarê çareserkirina qirsan bi taybetî û nêzîkahiya wan bo polîtika Rojavayê Kurdistanê de bi me re parve kirî.